Kurdistanê sê çar carî dişandin dû min bi rastî. Çi digotin, çi dipirsîn, çi digot? Te çû çi kir, kî cem te bû, te çi digot, yanî îştexaliyê wan yanî dixwazin yekî îstifzaz bikin yanî bi rastî. Ew em jî yanî jin in meselen jinik yanî pîrek im meselen ino ez herim meselen nabî yanî çend carî ez herim cem asayîş bi rastî nabe. Besê îstixbaratê bang kirine? Ser îstixbarate a. Bi rastî dişandin dû min. Yanî sê çar carî sê çar fir'a dişandin dû min. Her carekê jî meselen carkê du cara dişandin dû min. Bo çi te çûyî û çi ma û yanî îştexalî yanî zehf e. Min digot ez hunerî im yanî ez yanî fenan im ez distrêm yanî ez dirim çi dikim yanî ez dirim heflekim hebe diqedimî min vedigerim. Yanî îca meselen dikûn ez dihatim wê gotiba meselen men'e muxadere nedihiştin ez derkevim dervî Sûrî heta min neçûba cem wan ya tê her cem kê ji bo çi tê ji bo çi tu ku derkev heta nû îca muwafeqa ji min re datinî û ez derkevim îca. Her carê ez dihatim Kurdistanê ez vedigeriyam wilo bû bi rastî. Yanî me gelek zehmetî dît bi rastî. Heta bi wan tiştan jî. Dixwazin ev nîzam giş bikeve û bi rastî bi rastî min gelek zehmetî ji wan dît. Ji ber lo ez dixwazim ev nîzam bikeve û em ji ber lo ez hatim jî bi rastî tê Tu hatî. Ji bo ku hindek cara ew jî îstixbaratê ku xelkê dibe. Tabi însanê hunermend yan însanê qedr û hurmetek heye nav xelkê de. Wextê diben ew ciya tu zan bi wê diben ku ber çavê xelkê jî bişkênin. Yanî bêjin ev ev yan casûs e ya harikariya îstixbaratê dike ya ev hêla wê şeye. Gelek carî ev jî ji min digotin bi rastî. Feqet bi wê ye ku tu biçî cem van du kes bibînin ku tu li vê de anîne derê birin. Bijin ha alaqatê wan hene casûsiyê dikin bo şikandina bi tabesan hunermend ew. Tu got tu dirû wir çima tu Melumatê me çi war dibin nizam çi min digot xwe welleh tiştê dibê dibê belê ji me re hatî gotin. Min got welleh yanî tiştekî wilo tune yanî ebeden tiştekî wilo tune yî cem me yanî hunerî ye ne tiştî dî. Çi heflak heta min li Sûriyê çêdikir berî wê ez diçûm cem wan muwafeqa wan me distand divê tu stranê erebî nestrê stranê kurdî nestrê. Û ji min re digot divê giş stranê erebî be. Ê min digot ma ez hun yanî ez hunermendek kurd im yanî ez nabiz herim yanî ê cumhurê tên ji bo stranê kurdî tên yanî ne ji bo stranê erebî tên digot na. Îca yek ji cem xwe bi rastî dişandin cem dişandin heflê. Aha ka çi gotiye? Dişandin heflê bê ka ez çi dibêjim bi rastî. Bes teban ê min jî min min jî min stranê erebî min nedistra bi rastî. Min ez çûm hefla xwe min kemilan stranê erebî min nedistra. Baş e. Tiştek dike bo birayê xwe bêje. Tiştekî bo xalê xwe bêje yan bo. Ez ya Mihemed Şêxo bêjim. Baş ke, çawa rehet, çawa rehet. Aylê gulê gula min ê, şîrîn al ber dilê min ê. Aylê gulê gula min ê. Şîrîn al ber dilê min ê, gulê nadim malê dinê, wel ser gulê tên kuştinê, gulê nadim malê dinê, wel ser gulê tên kuştinê, gulê kes. Ku sor û zerey nîşana alê li serey. Gulê kesk û sor û zerey nîşana alê li serey. Diresi gewherey şîrîn û peymana min ê. Diresi gewherey şîrîn û peymana min ê. Sax sax te te rehmetî Mehmet Mehmet Şêxo dîtibû? Na, sala ku ez çêbûm ew. Haa tu gelek geç e. Da 89 ye wefat. 86 bûm ez. 89 ye wefat. Wala? Ha 89 ye wefat. Mana tu nem nedî. Ey nehê meha sê ya 89 ye şaş nebû. Erê nehê meha sê 89 ye wefat. Erê erê. Hineke behsê cilberga bikin. Kefa te cilbergê Kurdî tên. Zan ez bi tabe yê jina yê yê zilama ne. Bes yê jina kencê Kurdî çi ku rengin bo çav niye. Gelek yanî Hinde behsê cilberga bikin cilbergê Kurdî. Kîjan ew tu hez dike çima li xwe dike tu şeva tu her gav şeva li xwe dike programa. Na na. Programê hunerî. Her şevê mesela çi program hebe çi. Çi konser hebe, çi mesela dawetek tiştek hebe. Bi rastî cilkê kurdî cem yekem e. Erê bi rastî. Bi rastî niha ke yanî ez bînim ser Rojava jî bûnî yanî cilê yanî yekem derdikevin şehiyana do tu giş bû cilê kurdî. Newroza hemû cilê kurdî ye û ez taybet yanî ez gelek gelek hez dikim û çi hebe cilê kurdî bi şeklekî ciwan pêş yanî bihêlim xelk bibînin ku jê hez bikirin bi rastî. Cilkê kurdî yanî gelek xweş e. Reng reng bi taybetî jinan çav çav yanî ew rengê bi taybetî evê tiştekî Gorek model jî çêdikin, rojane çêdikin, tişên bigorin bi taybetî yê beşê rojhelat, yê derme, yê başûr. Gelek giran ê rojhelat xwe dikim yê vê de gelek modelan hene. Ev çi ye ew piştbend şikê bi kemerê ev bi taybet mirov nazik be, beş bilind be. Ciwan mirov tê wilo çi xweşik e. Em gelek ew jî xwe kirî bi rastî Sirac yê rojava yê vê dekê yê li cem me gelek modelat hene. Ev yanî cilê kurdî û bes Hawakî xweşik yanî ew te çêdikin dihêlin kêfa xelkê bi rastî jêr bê. Yanî dibe baes ku kesek meselen strana dibêje, stranbêje tesîr li xelkê jî dike, civakê mujtemeyê ku zarok ew jî xwe bike. Rast dibê meselen bavê ev meselen zoyê ev li xwe kirî me te xweşik e. Ev e ev e mixabin hinde kêf me hinde tişt bê xwe çêdibin hinde tişta te hinde programa dibînin navê wan îngilîzî de teqlîd dikin. Teqlîd ya bi zarvekirin yan kopîkirin yan hinde tişt dibî mirov bi zanist bike. Ez dibim mirov bi zanist. Veya bikim baş e. Veya teqlîd bikim baş e. Ez dibêjim yanî tesîra xêr min baş e. Belê. Ku kêncek kurdî bît reklam çêdibû bo kêncê kurdî xelkê dî xwedê bi taybet yê jin. Ku yê mêr rengê wan gelek xweşik nîne yê kênca. Bes yê jin reng e mirov hez dike wan e. Me behsê cila kir cil û strana wan e. Stranê gelêrî yê folklorî Çiqas şora zora te pê heye? Dava tişt tu baş dike, dîlanê tu dizane biçî. Baş dizanim. Zane. Baş dizanim. Kurd bû. Yê Rojava bû. Bes tirij dawetê nezanê. Ene na. Belê çê nabe. Çiqas şora zora te heye strana, stranên gelerî. Stranê gelerî ê min çi mesela çi berhem cem hebe stranê yani gelerî bengeh yani bi rastî esasî li cem min. Bi rastî yanî min di berhema xwe yekem du du stranê folklorî û ya berî wê jî a ya hêvînema jî ew jî du stranê folklorî û ya tê jî yanî du stranê folklorî daîmen ez du stranê folklorî ji ber ku ez dixwazim yanî nû bikim bi hawakî xweş yanî pêşkêşî xelkê bikim. Û di konsera bi rastî stranê folklorî esas e. Dibêje. A stranê folklorî yanî ew stranê folklorî ê ku xelkê yanî ra diraqisîne wilo bi rastî. Û tu zanî yanî ê me. Ew kultureke ne, tu zanî çawa ye? Naxwazim bimirim bi rastî, dixwazim derkevin xelk bibihîzin yanî naxwazim ez stranina bimirim bi rastî bi hawakî xweş pêşkêş. Hindek min li Rojava dît, mumkin e ev niza piçekê ji xetayê civakê be, xetayê stranbêja be, piçekê stranê daweta sivik dibînin. Ew kulturek e û nizanim xirab bikar anîne ji bo ku beşa herî zengînê Kurda stranên dawetê ne gelêrî ne yanî. Her stranekî folklorî dawetek pê heye. Ew qas bi qedr qîmet lê daweta da nizanim mesela stranbêja digot got xwediyê dawetê mirov tê her kes rade bêje vê stranê bêje vê stranê bêje pere nizam çi çaw sivik tê piçekî heyf e tiştê wilo ye. Bes tiştekî dî jî heye. Yani mesela a konsera de divê hunermend jî piçikî mesela Stranê xwe jî piçikî derxîn. Ew dibî bi rê ve be. Yanî hunermend dibî yê dava wan bi rê ve be. Dibêjin mesela dibêjin mesela berî wê ji me re dibêjin bera stranê we raqs bi ji bo hefla xweş bi. Yanî çend tê stran divê yanî stranê hade jî hebe divê hunermend tiştekî ji xwe jî biqedimîne ne wilo. Yanî cê stranê ê yanî herekî taliyê mesela mero karibêje bes stran di stranê ewilî gerek Stranek herekî bigo hunermend karibe tiştekî biqedimîne. Belê. Tu dinivîsî ji helbesta çê çê bû stranên xwe yan? Na rast e. Yan yê xelkê dî dişkêne tu stranên kê helbesta kê dibêjî filan? Xwedê gelek in bi rastî yê mamosta Mihemed Elî Şakir in, mamosta Elî Şêxo ye. Şevgerê Kurdî ye, Mihemed Sîno ye. Gelek em bi rastî. Yê bêbihar jî. Na wele bes ez stranî wî dibêjim bi rastî firset çênebû ino tu emrê Xwedê kir bi rastî firset çênebû em li cem wî jî yanî em stranekê yê wî jî bêjim. Bes ema di konsêra bi rastî stranê wî dibêjim yanî. Awaza Hunermend Lezgîn ji bo te dane awazsaz bilî? Ew Lezgîn jî datîne û ew jî dîsa Mihemed Elî Şah, mamosta Mihemed Elî Şah kir û Hesen Şêxo ey birayê wî ye. Hesen Hisên Şah kir. Bûre êgo dengê êgo ji bîra min çûyî bi rastî gelek ji wan spasiya gişa dikim bi rastî. Û Mehsûm Şikakî û Beyar gelek in bi rastî yê bûm li bîra min nayê bi rastî. Tu Lezgîn. Bele. Tawên ser hevdu yanî awazekê meselen wextê xwe dana vî dereqa te de ya yanî ew danistana we hunerî çawa ye? Çawa ye hunerî? Lezgîn çi çi awaz be ku ji te hez kiriye evîna te çi awaz bo te çêkirine ku tu bêje? Na wela. Negotiye. Negotiye. Na. Belkî gotibe ew bihêle bo rojên rojên ku Yela de hîn. veşartibe. Nizanim. Lê baş e tiştekî dike bo ku birayê xwe bêje. Tiştekî wa bîra te bî ha. Gelêrî bî, mewal bî, çi tiştekî wa li bo birayê Ez xwe divê bêje. carê strana xwe bêjim. Aha bêje bêje. Ez ê ya mamosta Ehmedê Xanê bêjim. Aha. Kî ew derketiye ne ew? Ew berhema min ya 2006 de bû. Ev mûsîka kî amade kiriye? Ew Lezgîn Xalid e, ew zilamê min e û gotinê wê jî Elî Şêxo ye. Kerem, kerem. Mîrê helbestana to gewre û navgîranî Seyda Ehmedê Xanî. Mîrê helbestana to gewre û navgîranî Seyda Ehmedê Xanî. Wêje û tora Kurdî bê zanîn û bê dengî li ber destê me danî. Wêje û tora Kurdî bê zanîn û bê dengî li ber destê me danî. Ji nava helbestvana helbestvanek bê hestî Ji nav mîr û şahê Kurda mîrekî kurdperestî Ji nava helbestvana helbestvanek bê hestî Ji nav mîr û şahê Kurda Mîrekî kurdperestî. Sax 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 wê germê da bînerên hêja xweştevî ez çûm me Rojava geşta me ya Rojava êdî êdî dawî hat lê Zoya Xanim ji bo ku li Rojava hatiye Başûr vê gavê li Hewlêrê Parka Şaneder Hewlêrê zan qerebalixê xetê û çît û dengedengê wan heye. Spasiya wê dikim û kekê Lezgînê ku min zehmet da van vê sibê cihê me aniye em hatine Parka Şaneder wa dîdarekê sohbetekê bi xwe dikim Zuha Xanim re min nedît û cara yekê ye. Spasiya wê dikim. Xweş dibim bi rastî. Gelek sax be, gelek sax sax be. Te sirûd marşî te got min marş tiştek jî gotiye ya ez ê bêjim ya. A min sirûdek çêkir. Aha. Min sirûdek çêkir ji bo Sûriyê bi şekil am. Bes min xwest ez Tiştekî ji bo Kurda jî bi rastî taybet ji bo Kurdayê jî teban bi rastî min xwest ez mewqifekî bidim yanî ser Rojavayê Sûriyê. Min sirûdek çêkir ji gotinê mamosta Mihemed Elî Şakir ew awaz.